Di serî de em rêhevala xwe, dayika xwe, dayika welatparêz ya ku bi rihê fedayî û rihê welatparêziyê di civaka Qamişlo de dihate naskirin, dayika me Xalîde ya ku îro dewleta Tirk ya faşist, Dewleta Tirk ya dagirker, dewleta Tirk ya qirker ya ku bê navber êrîşên xwe li ser gelê Bakur Rojhilatê Sûrî û li ser destkeftiyên şoreşa jin û li ser pêşeng û endizyarê vê şoreşê bi armanca siyaseta xwe yê qirkirinê rojane di erdnîgariya me de dewam bike. Li pêşiya tevahî çavên dinyayê Îro li bajarê Qamişlo dayika me Xalîde û kurê wê yê 24 salî hevalê me Hejar bi belafirekî bê mirov hedef hatin girtin. Di serî de em her du hevalên xwe, her du pêşengên xwe, her du qehremanên xwe em bi bîr tînin û bejna xwe li beramberî wan ditewînin û em soza tekoşînê, soza xeyalên hevalên şehîd, soza hevalên şehîd yê ji bo azadî û avakirina civakekî demokratîk em li vê erdnîgariyê em careke din soza xwe dubare dikin wekî Rêxistina Jin Kongra Star. Armancê dewleta Tirk ew e ku di riya hedefgirtinê de, di riya belafirên bê mirov de, Pêşeng û endizyarên vê şoreşê hedef digire, armanca wan ew e ku îradeya azad, vîna azad, berxwedana gelan, hêza gelan ku li vê de bi pêşengtiya jin û ciwana pêş dikeve, bi pêşengtiya gelan bi hev re li derdora felsefa Jin, Jiyan, Azadî kom dive. Îro ne tenê netewek, îro em dibînin tevahî ol, bawerî, netew. Em dibînin ku biçûk mezin, kal pîr, jin ciwan her kes li derdora felsefa Jin, Jiyan, Azadî kom dibe. Ne tenê Bakur Rojhilatê Sûrî, li seranserî Kurdistanê, Rojhilata Navîn û cîhanê her ku asta tekoşînê bilind dibe, her ku asta berxwedanê xurt dibe, her ku asta rêxistinbûyînê berfireh dibe û her ku asta zanistê mezin dibe, her ku em dibînin asta êrîşên dijmin, asta êrîşên qirkirinê jî li ser vê şoreşê, li ser destkeftiyên şoreşê zêdetir dibe. Ev yek li pêşiya tevahî çavên cîhanê tê kirin. Mixabin bêdengiyekî mezin heyî ji navnetewî. Bêdengiya ku ew jî destekê didin van êrîşê dewleta Tirk ku rojane ku di vê kêliyê de 8 belafirên bê mirov li ser ezmanê Qamişlo tê derxistin. Ev yek bi dengê navnetewî ye. Ev yek bi erêkirina navnetewî ye. Em vê bêdengiyê, em vê erêkirinê, em rexne dikin û em şermezar dikin û em dibêjin wê kesek nikaribe îrada vê civakê bişkîne, wê kesek nikaribe îrada jina azad, îrada ciwanên azad, îrada gelê ku li ser paradîgma netewa demokratîk hatiye perwerdekirin, wê kesek nikaribe vê îradê bişkîn û lewaz bikin. Girêdana me bi şehîdê me, girêdana me bi rêhevalê me, Girêdana me bi qehremanên vê şoreşê yê ku bê navber tekoşînê di tevahî qadên jiyanê de, di qadên siyasî de, di qadên civakî de, di qadên rêxistinî de ji bo ku vê sîstemê bikin nimûne ji tevahî cîhanê re bi aşîtî, bi aramî, bi wekhevî pêşkêş bikin, bi vê sîstemê ji vê yekê ditirsin. Metirsiya dewleta Tirk û hevalbendê dewleta Tirk di dereceyekê de ew e ku ji sîstema jin ya ku pêşengtiya wê dike, sîstema azadî û wekheviyê, sîstema demokrasî û aşîtiyê ditirse. Lewma jî vê sîstemê xeteriyekî mezin li ser xwe dibîne û roj bi roj êrîşên xwe yî qirkirinê, êrîşê xwe yî dagirkeriyê, êrîşê xwe yî bê navber li ser herêmê me û destkeftiyê me zêdetir dike. Mesajê me ew e, em ê ranewestin, em ê nesekinin, em ê heta dawî wekî rêxistina jin, bi rêxistinbûyîna xwe, bi parastina xwe, bi zanebûna xwe û bi rihê felsefa jin, jiyan, azadî em ê rêxistina xwe berfireh bikin û me asta tekoşînê xurt bikin û asta xwe parastinê. Parastinê em ê hîn bêhtir bikin li beramberî van êrîşên qirker, li beramberî van êrîşên dagirkeriyê. Soza me ew e, soza me ji bo hevalê me yê şehîd ew e ku em ê xeyalê wan pêk bînin û em ê pîlanên dijmin li ser Rojava, li ser Bakur Rojhilatê Sûrî, li ser jinên pêşeng, siyasetmedar, nivîskar, rojnamevan, sosyalîst, em ê van armancê wan nehêlin bikin serî. Lewma jî dewleta Tirk dewletekî qirker e, dewletekî ku rastî jî ji îrada jina azad ditirse. Îro li Bakur Rojhilatê Sûrî, berî niha li Başûrê Kurdistan her du hevalê me yî rojnamevan, beriya wê jî li Rojhilatê Kurdistan bi hişmendiya dewleta Îranê hişk netewperest û rojane li Bakurê Kurdistan jinê ku ji bona nasnamê û îradê têkoşîn dikin, em dibînin cezayên giran li ser van jina tê birîn. Ji bona wê jî em ê ranewestin, em ê bêdeng nemînin û ê dengê me her tim bilind be. Em ê bi îrada jina azad em ê destkeftiyên şoreşê biparêzin. Em ê bi rihê berxwedana şoreşa 19 Tîrmehê Em ê destkeftiyên şoreşê biparêzin. Bi rihê dayikên welatparêz yê ku bi zanistekî mezin me fêrî welatparêziyê û parastina ax û nasnameyê kirin û rihê welatparêziyê di hundirê me de çandin, em ê bi rihê dayika Xalîde em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Careke din bimire xiyanet, careke din bimire dagirkerî, bimire pîlanên dewleta dagirker û em ê her tim bêjin berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e, jin, jiyan, azadî, şehîd namirin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.